Îro em ê giringiyekê bidin rewşa Kurdên Êzdî yên taybetî yên Serêkanê ku koçber bûne. Manşeta vîdeola me de jî diyar e Kurdên Êzdî li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê li ku derê hene? Êzdî li Rojavayê Kurdistanê li Efrînê hene, li Hesekê, li Qamişlo, li Tirbespiyê û li Serêkanê û hinek jî li Amûdê hene. Piraniya gundên wan yan jî hejmara gundên wan di navbera 60 heta hefteyî de ye li Rojavayê Kurdistanê li li Kobanê Êzdî tune ne. Werim ser Êzdiyên serê Kariyê berî sala 2011 yanî berî ku şerê navxweyî li Sûriyê dest pê bike, 12 gundên Êzdiyan hebûn, şeş ji wan gundan 100% hemû Êzdî bûn, şeş gundên din jî tevlê hev bûn, yanî Êzdî bûn, Misilman bûn, hinek hinek hejmareke kêm Mesîhî jî hebûn. Li bajarê Serê Kanî bi xwe jî yanî di nava bajêr de 50 malbatên Êzdî berê hebûn. Bi giştî li gundan û li bajarê Serêkanê hemû bi hev re di navbera 150 heta 200 malbatên Êzdî hebûn. Hebûn dibêjim yanî berê. Werim ser Efrînê, Efrînê jî 22 gundên Êzdî hene, gundên Êzdiyan, 15 gund xelkê wan xelk li wan deran mane. Bêguman ha rewş ne weke berê, hûn dizanin rewşa Efrînê çawa ye. Heft gundên Êzdiyan li Efrînê bi temamî vala bûne. Çima vala bûne? Hûn dizanin ji ber êrişên çekdaran ji xwe hinek gundên Êzdiyan hene li Efrînê. Çekdaran bi zorê mizgeftek ji xwe re li wê derê ava kirine. Hinek Êzidî jî bi zorê kirine misilman dibin mizgeftê û nimêjê bi wan didin kirin. Me di bultenên xwe yên Rûdawê de jî gelekî behsa wan binpêkirinan kiriye ji ber ku ew bi xwe binpêkirineke yanî tu êzidiyekî bi zorê bikî misilman bi zorê bibî mizgeftê bi zorê nimêjê pê bidî kirin dibe binpêkirineke mafên mirovan. Piştî sala 2011 di tebaxa meha hejdan 2013 da Cebhet Nusra ew jî grûpeke tundrew ya Îslamî ye ku ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ve weke rêkxistineke terorîst hatiye binavkirin. Wê rêkxistinê Çekdarên wê rêkxistinê êrişî gundê Esediyê yê Êzdiyan kirin yan jî Esediyê di wê êrişê de jî du birayên hev hatibûne kuştin ji aliyê çekdarên Cebhet Nusra ve. Em werin sala 2020 yanî îsal navçeyên di bin kontrola Tirkiyê de tu malbateke Êzdî hema hema bêjin nemaye. Hemû ew Êzdîn ku li wê derê hebûn çûne Hesekê, koçberî Hesekê bûne, koçberî Amûdê bûne, çûne hinek deverên din, beşek ji wan jî derketine dervey Rojavayê Kurdistanê, hinek çûne Ewropa, hinek çûne Tirkiye, hinek jî li vê derê hatine li Başûrê Kurdistanê bijî bûne. Bi giştî li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê di navbera 250 heta 300 hezar Êzdî de hebûn. Lê di navbera sala 1990 û 2011 de 50 ji sedî ji wan êzdiyên ku li Rojavayê Kurdistanê hebûn koçber bûn derketin. Werim piştî sala 2011 ji sedî 50 ji êzdiyan ku mabûn ew jî koçber bûn. Yanî hejmara êzdiyan hema hema bêjin di navbera heta 1990 û 2020 de niha tenê çiqas maye? Di navbera 120 heta 125 êzdî li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê mane yên din jî hemû derketine. Piraniya êzdiyên ku ji Efrînê ji Serêkanê derketine ji ber êrişên çekdarên tundrew yên girêdayî Tirkiyê ku xwe weke opozîsyon dibînin ji ber talan û binpêkirinên ku li wan her du bajarên Rojavayê Kurdistanê dibin, êzdî neçar bûne koçber bibin.